Dem baş temaşevanên hêja, îro ez ê were bim Cîhat Beyazîd bo pêşkêşkirina xeleyeke nû ji hevpevîna Arkê. Mêvanê me li stûdyo wê Ebdilkerîm Mihemed bavê Luqman tê naskirin, endamê mekteba siyasî û rêkxerê giştî yê heman partiyê. Mijara me jî wê li ser karê vê partiyê. Vê partiyê çi kiriye, wê çi bike û helwêsta wê derbarê rûdawên herî dawiyê li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Belê mamosta destpêkê xêr hatî bo stûdyoya. Spas. Mala we ava, we derfet da me ku em karibin îro guftûgokî çêkin û dengê xwe bigihînin miletê xwe. Belê mamosta piştî derbasbûna em karin bêjin 5 heyva li ser avakirina vê yekîtî yan vê partiyê. Karê we ve em bêjin va 5 heyva de we kirî, karê vê partiyê çi bû? Bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê. Belê karê ku te ji miletê xwe re biqedimênê wê ne bi heyva bê. Û ti carî jî bi heyva nabê miqyas. Ji ber yekîtiya me çêkirî û ew qonaxa fetra îttîhad siyasî, yekîtiya siyasî em pê derbas bûyî. Gelek hat got wela ev îttîhad siyasî naçe serî. Gayeta we jê no encûmenê xirakin, gayeta we jê dijî dijatîkî bi hineka re bikin lê me karîbû isbat bikin ji xelkê re ev yekîtiya me ya siyasî yekîtîke heqîqî ye. Berê me ku em hizbekî mezin ava kin, partîkî ku karibe cihê Cihê emela miletê Kurd tev de bê. Partîkî ku karibe xizmeta miletê Kurd ser saha Kurdistana Sûrî bike, Rojavayê Kurdistanê bike. Ev yekîtiya he jî ne bi heyvekî û du heyve, kewadirê wê gelek in, li her derî hene. Demca wê wê ne wek demca du hizba bê, çar hizb in, berî wê jî me du hizba tevlî hev dibûn. Fe qonaxekî dirêj jêr divê te bivê nebê wê gelek wext bixwê. Ew wext jî wê li ser hesabê Mafê me bê, mafê miletê me bê. Ev wextê demcê hat qonaxekî gelekî aloz de, qonaxekî ku dihat xwestin ji me em karibin em ê kamê çi ji miletê xwe re biqedimênin. Lê em sedema li pêşiya me hat em ê çawa yekîtiya xwe çêkin, yekîtiyekî xurt ku karibe xizmeta milet bike. Ev dirêjbûneha sebebê wê bêhtir ya demca hevalên her çar hizba ku em wa tevlî hevdû kin karibin bi yek helwestê çilo xizmeta miletê xwe bikin. Belê mamosta yanî di vê demê de em ger em bêjin ew dema me anînî ziman pênc heyv in. We çi xwestiye hûn bikin we nikariye bike yan we çi xwestiye ku hûn bikin di dem pêş de hûn ê bikin. Em wek Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye te bivê nebê em yek partî kin di hundirê Encumena Niştimaniya Kurdî de. Helwesta me û karê me û xebata me cizeke ji encumenê. Wek partî jî em dişixulin û wek encumenê jî em dişixulin. Tiştê me xwestî heqîqet herdem di rêya Encumena Niştimaniya Kurdî de me xwestî em xebatê û kar bikin. Bes wek partî, partîke serekî, partîke ku xwediyê vaqa kewadirê her li her derî mewcûd, me xwestî em xizmeta miletê xwe bikin di her cerî de, di her cihî de. Xizmeta we bi meselê aborî bikin, xizmeta we bi meselê tenduristî bikin, xizmeta we bi meselê çilo em ê karibin mafê Kurde tesbît bikin di bi şirîkê xwe yê Ereb re. Ma tevlêbûna me di îtîlafê de Heqîqet ku em karibin mafê Kurda çareser bikin, ew wesîqa siyasî em karibin tesbît bikin li pêşerojê miletê me nemênê bê bê tiştek, miletê me ku maf newa, gav newa hebin mewcûd bin destûra Sûriya nû de. Ev in gavê ku li pêşiya me û gavê li ser erdê jî heqîqet em ê çawa miletê xwe biparêzin ji kesê xirab jî herdem partî xwestiye di rêya encûmenê re û wek partî li halê xwe jî me xwestiye lê em di Iraqî li pêşiya me çêdibû me nikarîbû em bigihin wê qonaxa em xizmeta miletê xwe bikin. Belê ew behsa astengî te kirin Iraqî te anî ziman. Yanî ew ew astengî çi ne dibe sedem ku heta ew nikarin van karan bikin? Ew astengiyê ku li pêşiya me çêdibû ne ji îro ve. Yanî em vegerin ji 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 gava pêşî ku hevpeymana Hewlêrê Medanî ew ez dibêjim ya herî giring bû ji miletê Kurd re, ji Kurdê me yê Rojava re karibin aramîkê di nava de bixwelqîn. Em karibin mafê wa bi cih kin di xîlalê Yek rêziya kurdî heger Tifaqî Hewlêrê ew her du hevpeymanê yekê û doyê bi cih bûbane me karîbû em cihê xwe di sahê de bînin. Tirsa me, metirsiya me ku em û biraderê xwe yê dî yê Encûmena Niştimanî bi taybet hevalên PYDê em wa bikevin nakokiyê de rewşa Rojava xirab e. Fe ev metirsiya li pêşiya me heqîqet herde dihişt ku pişkî em şûnde biaxivin em nekevine tu mişkile de miletê xwe rewşa we xirab nebê bila te'del mebe. Em ê bêhtir werin li ser wê mijarê van astengiyan. Berî em biçin wê, mamosta di kongrê we de we karî em bijin serkirdetiya çar partiya bike yek. Gelo piştî wê biryar bû bingeha van partiyan yanî bingeha cemawerî bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê bikin yek. Gelo vê demê de we karî vê bingehê jî bike yek bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê? Belê mutemerê me mutemerekî tewhîdî bû. Yanî ew mutemerê tewhîdî cuda ye ji mutemerekî terê ku hatî dema wî ya tebîî terê muhasebê bike, terê her tiştî tê de pêşeroja Kurda tê de guftûgo bike. Bes mutemerê me em ê çawa çar hizba tevlî hevdû bikin û em ê çawa karibin serkirdayekî ji vana întîxab bikin hilbijêrin ji bo vegerin Rojava û xebata xwe bikin. Mutemerê me çêbû Di di qonaxekî gelekî teng de alozî qonaxekî me nikarîbû em di gava ti gavê xwert bavên ser sahê. Yek ji wa sedemê hatî pêşiya me bila em bi miletê xwe re rastî wê sidqa me miletê me re hebê. Qiyada me bêhtir ji derve me. Qiyada ku hatî hilbijartin di hundirê mutemer de bêhtir exlebiya wê ji derve bû. Nema nema di sahê de. Ne ku revîn ji ber ka. Întîxab bûn, hatin hilbijartin, bêhtirî wana yê malê wa ji derve bûn, li Kurdistanê bûn, Kurdistana Tirka bûn, li Ewropa bûn. Fe beşekî mezin ji qiyada PDKSê ma ji derve. Tebîeta ku malê wan ne di hundirê welat de bûn. Ev bû sedemek ku kar pêş neket. Qiyada di hundir de jî, qiyada rast e, wê merce di hundir de bê. Wê qerarat yê hundir bin, sekretêr di hundir de ye lê ne Kombûna qiyadê tev de bû sedemek hinek wilo gelek. Çima we hizir neke di kongirê xwe de ku serkird ji Rojavayê Kurdistanê be heme? Ev hizir hingî nehat bala we? Ez dibêjim ev yek ji ji armancê mendûbînê mutemer bû. Bi tevayî ku ino çênabe sekretêr ji dervê welat bê, çênabe serkirda ji dervê welat bê. Lê bû û em min got em di fetra mutemerekî tewhîdê de bûn. Îro tu kî hevalî iqsa kê bêjî wela hevalê hizbê min e. Çênabe di vê fetrê de em bêjin wela tu ji derve derketî tu wela em ê te bisekinên ya te nakin qiyadî yan lijna merkezî. Qiyadekî baş hê di hundir de heye û li ser karê xwe ne û me xebat kiriye li gor me kariye. Li gelek dera me karê xwe gihandiye qonaxa talî. Ez wek berpirsyarê rêxistina giştî li di PDKS'ê de û li gelek dera jî hê pirsgirêk hene û hê yekîtî belkî çênebûbê jî sedemê wê ne erqela kar e. Me nikarîbû herin Kurdistanê, me nikarîbû herin Efrînê, me nikarîbû herin gelek ciha. Ev jî yek ji wa sedemê ku li pêşiya me çêbûye. Mamoste te bersiva pirsa min nedaye. Gelo bingeha van her çend Partiya Rojavayê Kurdistanê bûye yek ya ne bingeha cemawerî em behsê dikin? Bingeha cemawerî ji ber em gihane hevdu bawerîkî, baweriya me her çar partiye ser rêbaza Berzanî ye. Belê. Tişta me digihêne hevdu rêbaza Berzanî ye. Tebayunat nabêna min û serkirdayê duyê hevalê PDKS'ê de tişkî îtiyadî ye. Yanî ew dibê wek dibêje erebî meselekî alî dibêje îxtîlafu ummetî rehme. Îxtîlafa me ne li ser mafê Kurda ye. Ez dibêjime te heger hebê ser pêşketina mafê Kurda em ê çawa pêş bixin em ê çawa bi cî kin. Em serkirda yek in, civînê me yek in, meşakilê me nîn in. Em karê xwe pevre dikin, kesê di hundir de û ji derve jî em tewasil bin bi Skypeê, bi emaila bê, bi înternetê bê, tewasil nabêna me û serkirdayê de heye. Tiştên me kariye bike me kiriye heta. Yanî got got hene hinek agahî tên li Kobanê bingeha cemawerî ya PDKS'ê bûye du alî. Heta çi astê ev gotin rast e? Li bajarê Kobanê. Kak Cîhat, ew hizbê bê meşakil bê mana tu ti kar ji miletê xwe re nekiriye. Ew hizbê ku rexn lê new nekirin mana tu pêşketina wî hizbî jî nîne. PDKS û xwediyê vî qa cemahîrî û va qa kewadirê li her derî mewcûd wê pirsgirêk jî hebên, wê gazin jî hebên û xelkê ser wê jî biştexilê. Qaîda Partî Demokratî Kurdistanî li Kobanê yek e, teqarîrê wa tê necmire, karê wa dibê. Tu pirsgirêk nînin, delîl mehedê vekirine, delîl wê xelkê tedrîs dikin belaş, delîl karê wayê dibê. Hevalek ser hevalek iştexilî ne mana tu hizb bûwe du parçe, bûwe du alî, du reng na. Ev nîne. Em û heval mutawasil in, em karê xwe dikin. Karê me tev de ku em ê karibin çilo çareserîkî ji miletê xwe re bikin, ev ya herî girîng e nav me de. Belê li aliyekî din kekê Ebdilkerîm yanî dibêjin hinek proşor, hinek beyanat li welatê Ewropa derdikevin bi navê grûpekî ew jî xwe bi nav dikin Yekîtî Kurdistanê. Dibêjin em xwe ji vê yekîtiyê vedikişînin Karê wisa, axaftinê wisa tên kirin derbarê vê yekê de. Yanî yanî eger em bijin bi şêweyekî dî em baxivin gelo cudabûnek di nêv partiya de tê kirin hêdî hêdî eger em behsê bikin tiştek wisa heye. Kak tişta ku em dibînin ser enternete enternet dûrî waqi'ê emelî ye. Serkirdayê Yekîtî Kurdistanê wê merina. Rêz û îhtîram û teqdîr ji we re, hevalê me Nişet e, Ebdulbasit e, Dara ye, tev wê ser karê xwe ne. Ti pirsgirêk nabêna me we de nîne, me hizb hil kirine, me dane pêş xwe ve. Nemane. Me qesem sûnd xwariye, saeta em ketine kongir de her çar hizb me qesem xwariye Yekîtî Kurdistanî nemaye, El Partî nemaye, Azadî nemaye, Azadî nemaye. Karê xwe dikin, ema hevalek acizîk pê re çêbûye, hevalek nederketiye kongir de nebûwe qiyadî, hevalek wela demcawî hê pêk nehatiye, acizîk pê re çêbû beyanek çêkir, ne mana tu vê hizbî kişandina xwe ji vê parçê vê parçê ji hizb kişand hatiye kişandin ne. Ev nîne li cem me ebeden ser mistewa eşxasa ye. Min rêz û îhtîram li we heye, ew heval jî xwezî ev nekiribana. Ya baş werin em wa. Tu bingeha va axaftina nîne tiştek wesa bi cidî di nav partiya de tune. Ev tiştê ku dibên tev ser mistewa eşxasa ye. Hevalê serkirdayê vê hizbî yê berê ku qiyada Yekîtî Kurdistanî dikin mewcûd in û wê li ser karê xwe ne û yek ji wa berî fetrekî nêzîk li stodya te te belkî muqabele ji barê xwe venişe. Belê li aliyekî din Kekê Ebdilkerîm dibêje li gor agahiyên ji ARKê re bi taybetî hatiye eşkerekirin serkirdatiya PDKS'ê piraniya wan li Başûrê Kurdistanê ne. Tu jî yek ji nav wa de niha hûn li Başûrê Kurdistanê ne. Sedema hatina we bo Başûr bo çi ye? Hatina min ez wek berpirsyarê rêxistinê mişterî bû. Tebîî ye, cewlekî îtiyadî ye ez hatime li ser rêxistinê bigerim. Li her derî, li Kurdistanê bê, li Tirka, Kurdistana Tirka bê, li Efrînê bê, li Kûna bê, li Kobanê bê cewla min ev e. Gayet jê cewlekî li ser hevalê xwe bigerim, hevalê xwe yê qiyadî bînim, hevalê xwe yê qewaede bînim û ez ê vegerim hundirê Kurdistana Sûrî. Ez nehatime li vê dê bimînim, na. Cewlekî hatime û înşeallah nêzîk ez vegerim Kurdistana xwe ya Sûrî. Lê aliyekî din hinek axaftin tên dadikevin meydanê Kekê Ebdulkerîm dibêjin hatina serkirdatiya vê partiyê PDKS'ê bi sedema nakokiyên di navbera wan xwe de hatine vê Başûrê Kurdistanê ji bo çareserkirina van nakokiyan. Heta çi astê ev zanyariya rast in? Heta çi radeyê tiştek wisa heye yan na? Ti nakokî nabêna serkirdayê partî de nîne. Min pêşî ji te re got. Belê. Ew partiya ku nabêna min û hevalekî min de du wechet nezer nebin li ser meselekî wê ne partî bê pêşketin jî wê nebe. Lê bi talî bil muhesilê qerarat û biryara li cem me yek in. Dema Civîna Lijna Merkezî bê em bi yek qerarê bi yek helwêstî derkevin û mehadirê me hazir in û civînê me hazir in ti hevalekî îtîraz jî ser yek mehderê nedaniye. Ti xîlaf nabêna yek hevalê qiyadî de nîne. Hevalên derketine ji derve zirûfê we hene. Zirûfê xwe ve girêdayîna, astengî li pêşiya we çêbûne. Ew zirûf in ne wela mesela baz dane xîlaf ketiye di hizb de ne. Ti xîlaf di hizb de heta vê saeta ku ev te re diaxivim nîne. Heval tev ser karê xwe ne û karê xwe dikin. Bi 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 dil û can. Belê. Belê ez ê werim li ser vê pirsê jî yanî gelek kes rexna dikin derbarê qelsbûna karê we dibêjin heta bingeha cemawerî ya vê partî xwe vê pirsê dike. Dibêje qelsbûn yan neaktîvbûna karê wan li ser erdê bi taybetî Rojavayê Kurdistanê vedigerînin bo serkirdetiya vê partiyê. Navegerînin bo bingeha vê partiyê. Li ser vê yekê hûn çi dibêjin Kak Ebdulkerîm? Heger em nav lê bikin qelesbûna kar na. Zerf hatiye guhertin. Rewşa roj ava me em tev pê agehin çi li ser erdê dibe. Terefekî li ser erdê bi bi sîlahê xwe xwe ferd kiriye nahêlê keskî dî li ser sahê yek karî bike illa di bin emrê wa de be. Muwafeqatê wa de be. Ev tikî tebîî ye. Encûmena Niştimaniya Kurdî tev Wextê tu lê mêzînê tê bêjê ki teqlîs bû kar nakin lê em kar dikin. Ez ê bênim bîra xwe û te nêzîk penaberê me yê Şingalê dema hatin me wek serkerdaya PDKS wek encûmenê bes wek serkerda ez bi xwe çil Tirbespiyê bê, çil Girkê Legê bê, li Dêrikê bê, Rimêlê bê, Şingalê bê serkerda bi xwe qiyada alîkariyê kiriye û me tewzî kiriye û me pêşîvanî ji wan re kiriye. Her xebata heyî em dikin. Û ez ê bênim bîra xwe û te jî û miletê xwe jî. Şehîdê me, pêşmergê me yê şehîd ketî wextê hatî, ev namek bû ji her kesî re ku karê me teqlîs nebûwa, lê zirûfê li pêşiya me ew karê ku tê pêşiya me nehêlin em xebatê bikin, heqîqet ji biraderê me yê dî gelek tengayiyê ji me re çêdikin û ji Kurda re bi tevayî çêdikin, nahêlin xebat xebatekî heqîqî em ji miletê xwe re bikin. Ew bû sedemê ku kar pêş nekeve Xelk bê lê nama ku li pêşiya vî şehîdî da xuyakirin ji milet re ino PDKS kî ye û cemawerê Berzanî kî ne. Belê Kak Ebdulkerîm Bavê Luqman em ê navberekî bidinê û em ê careke dî werin gengeşa xwe derbarê vê yekê de em ê berdewam bikin. Belê temaşevanê ja navberek û em careke dî vedigerin. Belê temaşevan hêja em careke dî vedigerin û sohbeta xwe li gel Ebdilkerîm Mihemed Bavê Luqman endamê Mekteba Siyasî û Rêkxerê Giştî heman partiyê bi me re ye. Kekê Ebdilkerîm careke dîn em ê werin derbarê Rojavayê Kurdistanê rûdawên bûyerên herî dawiyê li Rojavayê Kurdistanê çêdibin bi taybetî heger em werin li ser leşkerkirina neçarî ji aliyê Rêveberiya Xweser ya bi ser Partiya PYD'ê ve hatî ragihandin hûn weke Partiya PDKS'ê helwesta we ji bo vê yekê çi ye? Helwesta me wek helwesta Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûrî. Belê. Em partîkin hundirê vê encûmenê de. Me berî niha jî gotiye me û va biradera me gelekî guftûgo kir em negihana tu qonaxê baş em xizmeta miletê xwe bikin. Vê dawiyê jî tiştê wa derxistî biryarê ku derxin li ser Rojavayê Kurdistan me wek encûmenê wek PDKS'ê me gotiye ev biryarê wa yê we ne neyê me ne. Ji ber ev ciheta ku biryarê dê ne cihetekî hatiye muntexib ji miletê Rojavayê Kurdistanê. Biryarekî biryarê we tev siyasî ne, biryarê we girêdayî ne bi cihetekî siyasî ve ne bi qiyada siyasî ya Rojavayê Kurdistanê. Fe ji vê em bêjin ew cihetê ku qerarat derxê qerarat manî ne bi wa ne bi me. Em ne şirîkê wa biryara ne û em wa biryara jî ser xwe tetbîq nakin. Lê bi şiweyekî kêm zêde heger em li ser rawestin ev biryar carna diçin serî. Niha bi şiweyekî ciwan em bêjin welatê xwe berdin, koçberî welatê Tirkiyê dibin, Başûrê Kurdistanê heta diçin welatên Xerbê jî. Yanî derbarê vê yekê de we çi kiriye ji bo rastandina vê diyardeyê Kekê Ebdilkerîm? Diyardeyekî zor metirsîdar e ku ciwan ji Rojavayê Kurdistanê vala dibin. Bê sebr û tehmiliya me kiriye muqabilê va biryarê va birader e. Ji ber em negihin wê qonaxa ku ez û te jê ditirsin nabêna me de la semahallah şer çêbê. Dibê ev karekî herî baş bû ku em nekin şer di nabêna me de mentiqê xira nekin û topê Beşar û nîzama Sûrî newin û bermîlê wî yê mutefecir newin ser serê me. Lê mixabin îro biryarê ku din li ser Rojavayê Kurdistanê mentiqa firax bûye ciwanê me nemane em jî vê zanin. Wek partî wek Encûmena Niştimanê Kurdî em gazî miletê xwe dikin, em gazî ciwanê xwe dikin cihê xwe neberdin, Rojavayê Kurdistan vala nekin. Yanî nehêlin mentiqa werê tarîbkirin, ev şaştîkî mezin e, xelatekî mezin e, mentiqa berê wê li helakê ye. Ev tehmiliya vê, mesûliya vê kî tehmil dike, cîhetê dî, terefê Encûmena Xerbî, terefê PYD'ê ev yê ku va biryara dirxin ew tehmiliya vê dikin. Ji ber em herdem dibêjin a werin em lev rûnin, em karibin li hevdû bikin ji ber miletê me baz nedê. Metirsiya xelkê, tirsa xelkê ji vê qeraratê bi teferid bê ji alîkî terê ew ê hêştiye ku xelkê baz dê. Tişta ji me hestî ji me hatî di rêya wesata Erebê, di rêya mecalisa Erebê, di rêya dosta de bê, hereka siyasî bê ku em em wana li hevdû bikin, lev rûnin ew mişkile nayên bi navê encûmenê. We hewl daye hûn bêjin hevdîtina li gel rêveberiya xweser bi geç derbarê vê yekê de tiştek wek rêveberiyê me em buar nerûştine me hewl nedaye em bê wek du meclis ji ber rêveberî çêbûye heqîqet me wa çêkiriye ya wa ye me li cem me ne mu'teref e ku mu'teref bana me yê ekîd em ê şirîk ba di rêveberiyê de me gazî kiriye wana em wa tev de wek du meclis em lev rû bin lev rûnin em karibin bigihin biryarna baş xizmeta Rojava bikî. Ji ber dizanê tirsa li ser Rojava gelek e. Rojê tên wê hê xirabtir bin. La semahallah milet em mehtêcê yekrêziyê ne, em mehtêcê tefehimekî ne, tefehim jî em ê vegerin yanî qiraretê xwe yê pêşî ya her du meclisa standî hege em nevegerine wê em nika bêjin tişta ku hatî standin me da paş. Bingeha yekrêziya kurdî ew qeraratê ku her du encûmena standî û em gihayî gelek em li wa vegerin ji ber ev nahêlê xortê me baz din, ev nahêlê xortê me yextiyarê me ji nêza bimirin, yextiyarê me ji bo derman û tunduristî bimirin. Rojava berê wê li helakî ye heger ev terefê ha mênê misir ser va biryarê ha û biryarine xeter in, heqîqet wê Rojava vala bê û em ê gelekî derî bê deyn. Yanî li aliyekî din jî Kekê Ebdilkerîm siyasetek dijê Ji aliyê Partiya PYD'ê dijî kadirê partiya wan bi taybetî PDKS'ê bi bi taybetî heger em bi ji girtinê yan heta digiyo astê îşkencê heta digiyo astê heta ku wan nefî dike li Rojavayê Kurdistanê. Sedema vê yekê çi ye? Wala yanî her kes wê pesnê xwe bidê. Bes ya me wek ez dizanim PDKS'ê heger di hala tebîî de em derbas bin, Di hala tu bêjî wela welatekî demokratîk çêbê, ew demokratîk çêbê û sindoq were danîn PDKS'ê wê îdara Rojavayê Kurdistanê bike ne kesî dî. PDKS xwediyê cemawira PDKS xwediyê herî kewadrê wê li her derî hene herî endamê wê li her derî hene. Ez bê şerê me tê kirin ji vê ye. Hizbekî li her derî mewcûd e, hizbekî mezin e, hizbekî xwedî milet e, xwedî cemawir e. Wextê şerê me tê kirin ez dibêjim ji ber ev hizb jî xwediyê meşrûekî qewmî ye. Girêdana wî Kurdistanî heye. Tehalifatê wî Kurdistanî hene ji ber mesela netewa Kurd, ji ber meşrûê Kurdî. Fe şerê me tê kirin wê ji ber vê bê ne ji bo tişkî dibê. Ji ber ehzabê biçûk yê li ser sahê cihê rêz û îhtiram û teqdîrê ne. Min neyte kesî ew nefî kirine û kesî ew berdane we û îtîqal kirine û îhanet kirine. Fe ez dibînim sedemê herî reîsî yê ku PDKS'ê îhanet dikin ji ber PDKS xwediyê meşrûek ye û herî hizbê mezin e li ser sahê. Li aliyekî din rexne li we tê kirin kak Ebdulkerîmê dibêjin win neheqîgî li endamê kawadirê partiya xwe dikin bi taybetî eger ew tên îşkencekirin ya tên nefîkirin hûn nikarin parastina wan bikin derbarê vê yekê de. Heta çi astê tu vî nêrînê re yî? Walla parastina wan Ku gelek kadirê we hatine nefîkirin. Hevalê me kawadirê me ne ji îro ve em derîbê deynin wek Partî Demokratî wek El Partî wek Partî Demokratî Kurdistanî me wek El Partî me gelek derîba daniye. Derîba gotina heqiyê me daniye. Derîba em ji ber em xwediyê meşrûên ma Gekê me şehîdê me Nesreddîn xwediyê heqiyê bû çi. Gekê me Behzad hevalê mekteb siyasî bin çav bû heta îro jî Mesriyên nizanin ji ber ev partî heqîqet mudafiat ber milatê de. Îro jî kewadirê me serkirda ji Efrînê heta torê Dêrikê wê bin çav bikin deheyv û sêheyv. Me nikariye em tişt ware bikin. Tiştê em karin ji ware bikin em hevalê xwe naberdin. Em karibin aîlê û guhdarê aîlê wa bin. Guhdarê malbatê wa bin, em musaeda wa bikin. Em ez herim wa ji hepsa berdim, mehtêjê quwetekî ye. Û ew quwet jî min bawerî pê neaniye li ser sehê ji bo ew quwet hebe, heqîqet em ê hevdu tinekin û sehe wê mênê ji kesê xirab re wek ji DAIŞ û me DAIŞ re. Em dê bila tehemil û sebir hebe, em nekevin di şerekî biratî de ji ber tehl e. Bila te'dal me bibe, îhane me bibe, em werin serê me were şikandin. Ji ber rojê tên ez dibêjim misteqbel pêşeroj wê ji wê ji Kurdistana Sûriyê re bê, ji Kurdistana Iraqê û her çar parçeyên Kurdistanê re bê. Piçkî sebr û tehemil ji me tê xwestin. Belê me behsa astengiya kin li ber karê we li Rojavayê Kurdistanê te berdewam nekir. Heger em bêhtir li ser va astengiya rawestin, bi taybetî rastî partiya we tên, Partiya PDKS'ê li Rojavayê Kurdistanê ku hûn karê xwe bi şêwekî praktîkî li ser erdê nemeşînin. Karê me tişta ji me tê xwestin me kiriye û niha jî mişterek o. Ser nedwekî biçûçek, civatekî biçûk li Rojavayê Kurdistanê deh li Girzîro heft heşt hevalê me çûne civatekî çêkin esayîşê çûwe ser we de girtiye. Fe tu nahêlin tu kar bikê. Tu herê çar zilama kom kê divê tu herê muwafeqê bênê. Ma karê me maye em herin muwafeqata bênin civata çar hevalê me civatekî hizbî siyasî deynin wela ka em ê çilo xizmeta miletê xwe bikin ya wela em ê çi karî bikin di mekteba xwe de. Ne ew civat çêbûye wela wê irha wê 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 bi irhabê û teterifê fikirîn. Civata me civatekî sivîl e, civatekî siyasî ye, civatekî medenî ye. Tu car jî bi va emûrê dijî kurdê xwe em nefikirîne. Ser mistewa neh heval e, heft heval e hejmet tê ser wan e û tê negirtin û îtîqarkirin. Fa ev her dem dibe sebebek ku kar nayê kirin û nahêlin kar were kirin. Û rexmê wilo jî heval berdewam in li ser karê xwe. Karê leşkerî kak Ebdilkerîm. We hewl daye ku hûn karekî leşkerî Rojavayê Kurdistanê bikin yan pêşerojê de Gelo tiştek di projeya we de heye ku hûn karekî leşkerî li ser erdê bi şêwekî praktîkî bikin? Bi taybetî di vê qonaxê de karê leşkerî pêwîst e. Karê leşkerî ji roja ku hey'a texasûsî çêbû di Encûmena Niştimanê Kurdî de wê rojê ve em pê fikirîn ku karekî me yê leşkerî hebe. Ji ber hey'a texasûsî ku hebe ji her du meclisa xeter ji wê nebe û birakujî ji wê nebe. Karê leşkerî em amade ne jê re saeta em zanibin ku xeter nebe û birakujî wê nebe. PDK sê xwe ji karê leşkerî nedaye alîkî û herdem em amade ne ku em xebatê û kar bikin di ber miletê xwe de ji serkerde heta tu werê herî biçûk û dostê me û û û hevalgirê me. Lê heqîqet me ew qonaxa rehetiyê nedîtiye, qonaxa ku me tirsî jê heye tirs heye. Em PDK sê hazir e û amade ye herdem ku karê karê leşkerî bike lê divê tewafiqek hebe, divê îtîfaqek hebe di navêna me û biraderê dî de. Em nekevin di wecihê hevdu de hevdu tune bikin. Gelek zanyarî hene derbarê karê wê leşkerî de dibêje pêşmergê we hazir e. Behsa hêjmarekê jî dikin. Heta çi astê ev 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 gotin rast in? Gelo pêşmergê we hazir e ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bi di nêzîk de? Eger em bêjin tiştek awarte li Rojavayê Kurdistanê çi wekî em zanin rewş her awarte ye. Kak Cîhat divê em weke mişter got em rastî miletê xwe re biştexilin. Me di kongreyê xwe de biryara leşkerî nestand. Qeraratê leşkerî me nestandin em derbasî Kurdistanê bin. Pêşmergeyê me yê Rojavayê Kurdistanê yê li vê dê hazir in. Ew kesê ji nîzamê bazane, ew kesê mutetewîn hatine ku xebatê bikin, hatibûn amade bûn û hin me şiyandine û hin ehzabê dî şiyandine heqîqet wextê ew me behsa hey'a texassusî kir û ev pêşmerge perwerde bibin û werin karê xwe bikin Rojavayê Kurdistan hîmayetayê bikin. Lê dema ku me îtîfaq nekir, me nikarî bigihne îtîfaqê, ev camêra li vir ma nikarîn vegerin Rojavayê Kurdistanê. Lê ez dibêjim me te bi qasî we bi adafê adafê we amade ne xizmeta Rojavayê Kurdistanê bikin, saetan bînin îtîfaqek wê hebe Kurdî. Belê gelek spas bo Ebdulkerîm Mihemed, bavê Luqman, endamê Mekteba Siyasî ya PDKS'ê û Rêkxerê Giştî ya heman partiyê. Tu bi me re bû gelek spasiya beşdarbûna te dike. Gelek spas. Belê temaşevan hêja bi vê yekê em giyan dawiya hevpeyvîna xwe, hevpeyvîna arkê. Heta rojeke dîn bimîne xêr û xweşiyê.